Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bînerên hêja û xweştivî wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan e bo yekê li vêrê giftigoyek bête kirin çaw giftigoye ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rû kamera bûyne mêvandariya diktorê zorberêz Diktor Bextiyar Ehmed, Rêveberê Rêveberiya Karûbarên Xweparastina Saxlemiyê li Duhokê. Babetê me yê ev rû ke anehiya Xwedê dê taybet bîtin bi nexweşiya kulêrayê ve bît ev e demeke hewe hemiya agehdarî li ser wê çendê heye ku ev nexweşiye ya balav hebû û ya em bêjîn li Iraqê balav hebû bajêrên Iraqî paşê hebû pîçpîçe geşte Herêma Kurdistanê ku parêzgeha Duhokê jî jê bêbar nebû çend haletek vê nexweşiyê hebûn. Anehiya Xwedê babetê me ye ev rûke dê ser vê çendê bîtin ka li Duhokê ev nexweşiye çenda balav he û çenda metirsîdar e û çawa dê mirov xwe parêzît û çawa mirov dê zanîtin ku mirovê tûşî vê nexweşiyê bûyî. Ev pisyar e û çendî pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê dê ji diktorî hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêm rêya wan ji mara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin digihîte diktorî. Diktor Bextiyar destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ev rû ke bo êvara badînan. Bijî spas bo her şey. Zor spas. Diktor ev e demeke wekî me berî vê gavê jî gotî behs li ser wê çendê em bêjin germ bûye ku nexweşiya kulêrayê gehiştiye Herêma Kurdistanê li wana jî gehiştiye bajêrê me parêzgeha Dihûk. Ev nexweşiye çend li Dihûkê berbelav bû em bêjin me çend halet hene. Belê, nesaxiya kulêra wek nesaxiyeka em bêjinê nesaxiyeka xwecih li Iraqê û êkî ji xwe jî ku parêzgeha Dihûkê Herêma Kurdistanê. Ev nesaxiya her sal wextê delîve hebîtin wek her nesaxiyeka diya xwecih ya hey mîkrobê wek bêjin bakteriya wê hey delîvê dibînîtin geş bîte ve xelkê tûj bîtin. Ew bû li 13 neh li 2015 Wezareta Saxlemiya Iraqa Federal bi fermî ragihand ku ev nesaxiya li Iraqê ya berbelav e. Li destpêka wê de li jêriya Iraqê bû, paşî dest pê kir li Bexda û dewrûberê wê û ew qeza ew çend ciheka bi dev ve. Me wek parêzgeha Duhokê wekî te îşare pê day wek parçek ji Herêma Kurdistanê parçek ji Iraqê em bê beher nebûyne ji vê nesaxiyê. Me du kes hebûn li destpêkê ku li dumahiya heyvane şofêrek bû gel kurê xwe birayê xwe bi rêka karî çûna Besra zivrînê ve bi rêka zivrînê li Bexda tûşî zikçûnê bûn. Paşî li Kerkîkê hatine nivandin û nimûne wergirtin. Ev nimûne piştî hatine taqîkirin ku taqîgeha navendî li Bexda em bêjînê taqîgeha nîştîmanî ye. Ew tune ya destîrda ye ku destnîşankirina nesaxiyê piştrast biketin û ragehînîtin ku nesaxiyê de. Ew bû du ev du kese derkeftin ku ev nesaxiya li dev derkeftî nesaxiya kulêre. Piştî zivrî neve cihê xwe jî ku akinciyên xwe awerên parên akinciyên senterê qeza berdereşin. Hatine divandin nexweşxana Gulan li Akrê û çareseriya hate kirin û li 3 10 ev her du kese ku dibêjin başî û silametî piştî çareseriya hatiye kirin derkeftin. Piştî hingî bi çend rojeka me şepoleka din jî dibêjin hêleka diya çend nexsaxeka ku tûşî zikçûneka tund bûn û dilrabînê. Bû xelkê me diyar kirin wextê Wezareta Saxlemiyê radigehînîtin ku nexweşiya kulêre ku bi êk ji egerên serekî zikçûnê ye û metirsîdar e, tête ragihandin herçi nexweşekê zikçûnek li dev bît bi taybetî nexweş zikçûneka tund em wek dezgehên saxlemî sere derî gel dikeyn kulêre heta piştrast bîn ku çi egerê dî nînin. Çunku eger hatin inde nesaxiyê têne ku têne ragihandin em bêjin nesaxiyên kartêkirina hey ser saxlemiya giştî de. Êkî şo nesaxiya nesaxiya kulêre. Wekî tête ragihandin ji layê Wezareta Federal ve ku Iraqê ev nesaxiya hey. Hemî dezgehên saxlemî em serederiyê gel çi haleteka zikçûnê dikeyn ku guman e ev e kulêre heta piştrast bîn ku tiştekê dî nîne. Ew jî pirêka taqîgeha û pirêka wergirtina nimûne û piştrast bîn hêde. Me dem li desta ku ev çend jimareka nesaxa hatî li 85 serederî gel hate kirin ku ev e gumana lê ev e nesaxiya kulêre ye û li ser wî destûdarî me serederî li gel wan nesaxa kir. Jimareka em şê bêjin rojane tiblêt pê destî hatine hejmartin. Here zûreke rojekê 10 nesax bûn, 6 bûn, 7 bûn. Ev jimare wan saxa heta nû me wek wezîrê saxlemî jî roja sêşembîya çûye ku hatiye seredana me kirî. Bi spasî ve ku bû palpiştiya me da ragihandî me 21 nesaxe dî hebûn ku goman li hev nesaxê lê te kirin. Bes li dîf a protokolê niştîmanî û li dîf def dîf desthilatên me heyîn wek dezgehên saxlemî eger ev nimûne li taqîgeha niştîmanî li Bexda nehêne piştrast kirin em neşên bêjîn ev e piştrast kirin. Zor çend. Bes her çi nesaxiyeke nûke jî em hemî dezgehên xwe yên saxlemî seranserî parêzgeha Duhokê her çi kesekê tûşî zikçûnê bît em vê gumanê ê kemîn tişt gumana me ew e ku ev e renge kolera bîtin û serederî gel tête hindê çunku ya hemiya me tirsîdar ev nesaxiye ku da rê lê bigirî. Zor cane ev tiştekî gelekê cane doktor yani dema êk usa tûşî vê nexweşiyê bî zikçûneke usa ya pês yani mirov vê hizirê biket ku kolera lê bo wê yekê ku da bêjîn teamileka dî gel bête kirin û çareseriyeka durist bête kirin. Bes Doktor xelkek wê hizirê naket yani hawlatî wê hizirê naket dema ez tême ser şaşê yan dezgahên ragihandinê de me gelek dît yani hindek dezgahên ragihandinê de çi rojname bît çi em bêjîn şaşên ragihandinê bîtin satelayt heta dîmayê dayê te gotin bîştin ez vê gavê li filan cihî me pênc halet rewaney dihokê kirin yan hindek erda gotî 23 halet ya hindeka gotî 10 rast e em wekû nojdar dê vê teamilê digel kên bes çawa Hewe kontrol ser nekir ku wisa ev xebere jî belave bû yanî xelkekê hizir kir dihok hema ya tûj bît pîç pîçe yanî et rojekê de bêjimê 10 evrûke hebûn ekîd dê sibahî bine wa deha dê muzaef jî çêbîtin heta wextekê paşî dê hête xwarê yanî boçî wisa zî bi zî belave bû evê ku cenabê te dibijîtin yanî her ne zikçûnekê teamila kolêrayê dê gelê te kirin û teman dem de ve tiştekê baş jî. Belê em tiştekî zanin wek şilayê zanistî ve nexweşiya kolêra êkiş sexlo xetê tu ew e Renge 80 sad evê tûjbûyî 40 defne derkevî. Û piraniya we jî bara pitir şiwa jî zikçûneka gelek cara zikçûneka sivik e. Û vê neqlê jî gelek xelkê me evê me destnîşan kirîn ku guman lê kirîn nehatibûna nivandin li xestexana. Ew kesên zikçûneka geleka sivik seredana dezgehekê me yê saxlemî kirî bingehekê saxlemî ya nexweşxane nimûnê hatiye wergirtin bû piştrastbûn. û piştî taqîkirinê em ê lê guman derkeftîn. Yani ew kesê tantîne nivandin nexweşxana azadî 25 sadê bi tenê ji defwa gumana ve nesaxiyê me tirsî lê lê derkeftî. Eger yê dî hemî zikçûnek adî bûn. Çunku zikçûn nesaxiyek e. Me rêjeka hem bêjinê her eger hejmar pijmêrî her 100,000 kesa heke êk tûşî zikçûnê bît werzê havînê de jimareka kêm e her 100,000 kesa. Me nû kel parêzgeha Duhokê, xelkê parêzgeha Duhokê em êk milyonek û 300 hezarîn, me 600,000 heta 700,000 awarê teyn, me 120,000 xelkê me yê Rojavayê hey, em nêzîkî 2 milyon mirovayî ne. Va 2 milyon mirova de, eger her 100,000 êk tûj bît, menê me rojê de eger 20 haletê zikçûna tund jî hebin, em diwergîn ku wekî rêjeka yasayî ya zikçûnê ye. Wek jimarekî. Em negehiştine wî astî ku bêjîn rojekê de 100 an 200 nexweş seredana nexweşxana em Ku wisa bîte metirsiyeka mezin. Ku bîte metirsiyeka berbelav. Ev e jî bo çi zivrî te ve me ê tiştekê dî jî hem bêjînê dîvçûna berwext an jî bêjînê pê destnîşankirina pêşwexta nesaxiyê. Êkê ji stratejiyên destnîşankirin û serederî gel her nesaxiyekê divegir bi taybetî nexweşiya kulê re ew e em bêjinê dîvçûna pêşwext e ya berdewam. Em li destpêka heyva pênc salan e. Hemî wextê salê dibe li heyva pênc de rêja nimûnê ev ev nesaxê zikçûnê nimûne werdigirîn heta 40 sadiş eger bêhîn 10 nesaxê zikçûnê hebît em ji çarî şiwa nimûne werdigirîn û taqî dikeyn bo kulê re berdewam ev kar e. Ev destnîşankirina pêşwext ew harî ke çi dike gelek nesaxeke hey zikçûneka geleka sivika hey dihête destnîşankirin bê ku tundî bîtin wî wextî dem serederiyê demil dest ku hate destnîşankirin çîn dolwî cihî bigirîn. Ev ê dijî ev sala yanî em çilayekî ve dezgehên me sexlemî em destxweşiyê li wat dikin karmendê me me da ku em şayn pêşwext li hel destpêka vê nesaxiyê de ku kulê re metirsiya kulê re ew çi nesaxiyeke ya vegire mikrobê wê de ku bakteriya vibiryoye eger hat û çû nav jêderê avê de an xwarinê de zî belav dibîtin û jimareka gelek ya xelkê tûş diketin û rêja mirinê de eger çareseriyeka dirist nêdekir metirsiyeka zor e. Lewra em bêjinê nesaxiyeka ya metirsîdar e ser saxlemiya giştî. Lewra em serederiyê li gel kulê re taybetmendiyê dikin. Ev dîtî xelkê me rast e bêjin 4 5 bes em wek dezgehên saxlemî. Eger rojê 20 nesaxit tûşî zikçûna tund jî bin seredana nexweşxana Azadî bikin yan seranserî parêzgehê de ku heta nû kem negehiştîne wê rêjê jî em we digihîn wek rêjeyeka geleka yasayî. Çunku kolera çunku di teamula kolerayê gel kem. Em ah bes çunku kolerayê hatiye Iraqê ragihandin em serederiyê gel hemiya dikin û gomana kolera. Zor can. Doktor boçî nexweşiyeka xwecih e. Cenabê te berî vê gavê de pisyara ewilî da bersivê da. Diyar kir ku evel Iraqê kolera nexweşiyeka xwecih e. Boçî nexweşiyeka xwecih e? Me di zanistê nûjdarî de ya mîkrobata de heye. Me henden corê mîkrobata heye em bijînê mirov helgirê wê ye. Mirova da jîtin. Çi helgirê dinînin. Ev mîkrobê kolera gelek cara da gelek kesa 80 sadem şên bêjin ji va kesa da renge nîşanên gelekê sivik yek zikçûnê an li defne derdikevin. Rêjeka kêm nav va da bine helgirê mîkrobî. Ev bakteriye şêtin ew şiyanê teyn herçend bakteriyeke gelek lawaz e jî bes ew şiyanê te hinde cara nav revîkê de nav gan cihedî de leşî de bimînîtin û berdewam ew mîkrobî zêde dibîtin. Mîkrobî saloxeteke hê bakteriya we de ku zêde dibît zît leşî de û berdewam gel pîsatiyê derdikevît. Ev gel pîsatiyê derdikevîtin ya ew kesê ew nizanîn ku he helgirê nesaxiye yan ne eger taqîkirin bû nehênekirin. Ev helgire çi edekê biçîtin yani ev pîsatiya xwe biketin eger ev pîsatiye serederî gel pîsatiya wî diristî nehate kirin ku biçîte tuwaleteka rêkûpêk ku biçîte pîsatiye û heta dîmayet bo riyekê de biçît ne belav bît ne eger belav nebît metirsî nebît eger dest bêjin pîsatiye wî diristî serederî ger hate kirin metirsî nabît eger ne bîte egerê hindê ku ew jîngehê pîs ketin. Jîngeha me ya em metirsîdar ku ku nexweşiya kolerê de sê tiştên gelekê serekî ne ku ev jîngehe zî nesaxê belav diket. Êk av e, ya duyê xwarine ya duyê jî dest in. Ew destê wî kesê eger serederî çi ew kes bît yan biçîkekê dîbît kesekê dîbît serederiyê gel wê pîsatiyê biket. Ev rêkê belavkirinê ne yani bîte rêkê belav bîtin, wê rêkê belav bîtin. Lewra bêje ev nesaxiyet mînît mînît em xwecih. Em bêjinê xwecih çi ye? Yol jîngeha me de ya li nav hindek kesê me de hey ku renge nîşan lê nekirin. Lewra em salane yani parêzgeha Duhokê, Rêveberiya Giştiya Saxlemî ya Duhokê, dezgehên saxlemî seranserê Iraqê salane li heyva çar. Em her sal plana salane ya rêgirtin û berhingarbûna nexweşiya kolerê em tiragehînin. Zor can. Û bo vê çendê jî me çend dezgehê tên çunku ev nexweşiya ku me dîsyan kirî tiştên serekî vedigirît av e, xwarine, afrêjin û pîsatiya giştiye. Lewra ev heku em tiragehînin plana me de me dezgehekê hey em bêjinê lijna balaya berhingarbûna kolera ku bi serokatiya parêzgarê Duhokê ye. Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê layeneke ku layenekê girêdayê bi çareseriya vê nesaxiyê be bes layenê diyê tên ku rêgirin wê de Rêveberiya av e, ava dewrûber e, jîngeh e, bajêrvanî ye, bajêrvaniyên in. Ev layene hemî pêk ve li gel me de bi serokatiya parêzgarî dikin. Ev sala jî li parêzgeha Duhokê li gel ew rêja zora xelkê me yê hatiye def me ku me nûke pitir 16 kempê tên, pitir 190 hezar kes tê de, me çar kempê tên yê xelkê me yê Rojava, me pitir 4 350 hezar xelkekê hey yê seranserî parêzgeha Duhokê mêhvan ev kel def me xweşhal vê yê nav me de jîtin, me zinga metirsiyê li heyva çar me lê de. Supasî ve û piştevaniyeke rasta xwe parêzgarê Duhokê ev lijne li heyva pênc rîştine xwarê ev hemî dezgehe pitir ji kombûnekê hatine kirin her wesal ser astê hemî qeza jî serokatiya qaymiqamî ev lijna bala ya xwe berhingarbûna kolerê hatine aktîvkirin tîmên hevpişk yên Rêveberiya Saxlemiyê, Rêveberiya Avê, Rêveberiya Jîngehê li heyva şeş were ev tîme rojane serederiya jêderên metirsiyê ku av e, afrêjin, seredana ve hemî cihat dikin ku da piştrast bîn bendî. Zor can. Doktor em dê vê peywendî wergirîn û vegerîne be. Alo êvar baş. Alo êvar baş mamosta be çawanî. Serçavê min memnûnê te me zor zor spas kak Abdullah. Belê xizmetan doktorî jî dikim. Zor zor spas kerem ke bira. Belê min du pisyar hene. Serçavê min fermo. Belê pisyara min yekî ew aya em wek hawlatê çi bikin heta xwe ji nexweşiyê biparêzîn. Belê. Belê û pisyarê du jî dezgehên saxlemî heta çi re kontrol ser wan awara kirî evên ku başûrê Iraqê bera Bakurê bihatîn bera Kurdistanê be. Yani ser awara yani çi kontrol ser awara kiriye ku evên hatine herêma Kurdistanê. Nexweşiya kolerê belê. Belê. Memnûnê te me. Doktor em dê li tiştekî dest bikîn berî pisyarên Kak Abdullah. Cenabê te behsê wê çendî kir ku her sal heyva çar em kombûna dikeyne em bijîn zengê lê deyn bo yekê ku heger hat tiştekî wisa nexweşiya kulêrayê hebîtin em kontrolê ser keyn. Boçî li heyva çar doktor? Yanî boçî heyva şeş nabît, boçî heyva du nabît, yek dê bişete boçî heyva 12 nabît. Erê bijîn tiştekî wisa heye ku li heyva çar wê ve guman dê hête kirin ev nexweşiye pitir berbelav bibît. Belê, mîkrobê kolera ke me wê gotî bakteriya vebiriyo geleka metirsîdar e, pes geleka zeîf e ji lewaz e. Li demê sarmayê ev ev bakteriya zeîf e, ew şiyanê tunderîn in ku nesaxiyê wesa berbelav ketin. Ya dibê jî di demê zivistanê de bara pitir Yanî ew têkelbûna an jî xirabûna zadîyan ya avê de geleka kêm e. Lewra li destpêka havînê metirsiya vê nesaxiyê zêde diket. Me du werzê tengê yên gelek metirsîdar ew jî destpêka biharê ye, havînê ye ku em bêjinê ne gelek germ e ne gelek sar e û li dimahîka havînê ye, li destpêka payîzê em wextê em nûketê de. Em her sal em hemî dezgehên xwe yên peywendîdar, hemî kombûnê di xwe de ku dibêjin em em lijnê di xwe min nerawestîn bêjinê ne heta heyva 11. Heta heyva 11 em zenga xwe her lê dene bêjin hêjta me tirsiya de. Ev sala jî me ev berheviyê di xwe hem berdewam bûn lê de. Lewra heku nesaxî hatî ne tiştek yê ku dibêjin ne yê neçave lê kirî bû. Ne tiştek bû ne nîşkekê ve hat ku me agah jê nebû. Ne çavere lê kir bû. Ya duyê jî ev mîkrobet ilmê webaiyata de her sê heta çar sala de li we dewletê di xwe cih serê xwe heldeteve bi şêwekê tund. Ev sala li Iraqê li heyva li destpêka heyva çar ev sala metirsiya ser Rêxirawa Saxlamiya Cîhanî û hemî dezgehên peywendîdar ew zengalê de ku ev sala kolera li Iraqê bi şêweyekê dî bi çekê tundtir dê diyar bîtin. Her salê dî renge li parêzgehekê yan li cihekî bû bes ev sala metirsiya wê gelek zêdetir bû jî û ew bû jî li heyva neh li jêriya Iraqê dest pê kirî. Zor çi doktor divê peywendiyê ji wergî. Elo êvar baş. Elo kak Semîra êvar baş. Şahanê Seyda başî. Serçavê min Semîra. Şahanê Seyda başî. Memnûnê te me zor zor supas bo te Semîra. Kerem ke. Seyda me dikim piyadekê ji ber dikim ya serê kulêrê. Belê kerem ke. Seyda çi baş e mirov nanî biketin êşa kulêrê xwe jê muhafaza ketin û û xwe jê parêzîtin û nanî negehte mirov êşa kulêrê. Rêkên xwe parastinê. Belê. Memnûnê te me Semîra. Her ev hebû? Belê Seyda ev e. Memnûnê te me zor zor supas. Ê wala gelek min Seyda Ser çavên matê. Me peywendiyeka dî heye hevala? Belê. Mamosta kak Abdullah behsê wê çendî diketin û Semîra Xan jî her wesa yanî rêkên xwe parastinê çawa belku ev hêjta wextê vê pisyarê ma bît jî belê rêkên xwe parastinê hawlatî dê çawa xwe parêzît ku ew bi zarok ve bi kes û karên dewrûber ve tûşî vê nexweşiyê nebît. Belê. Êk tişt em bidin xelkê xwe de radigehînîn. Nexweşiya kolera ku êk ji egerên zikçûnê ye. Êk ji egerên zikçûnê ye. Nexweşiyeke ya metirsîdar e bes nexweşiyeke çareseriya hey û rêkê tên jî tu xwe jê biparêzî. Û ev rêkên xwe parastinê eger diristî bihêne peyrewkirin, dirist pêgirî pê bihte kirin, sedased xelkê wî diparêzîtin. Me sê tiştê serekî tên ku em fere serederiyê gel bikin. Êk av, Ev ava ku ya paqij bîn. Em piştrast bîn ava me ya paqij e. Ew ava em vedixwin ya paqij e. Eger me guman tê de bît ava me ya paqij bît çend rêkê tên ku avê paqij keyn. Eger guman tê de bîtin, yanî nûke jê derê ave bîtin ya dî xwarin e. Ev xwarina me ya paqij bît. Xwarin çawa paqij bît? Kelandin. Kelandin baştirîn rêk e bo xwarinê ku dibêjin tewketin. Ya dî zawzawata ku girêdayî bi xwarinê ve paqijiya zawzawatî şîştina we de, êkcarî ew zawzawatê nehêne kelandin, xavî têne xwarin. Kerefse, xese, cercîre, reşade, madenûse. Ev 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 e metirsiyeka dî yo tê de ku çunku reng e jî bi avcûka bihêne avdan, ev avcûka wê de kirine. Ev e rêka ew e ku bi xwe piştrast bîn paqijiya we de û ya ji hem ya giringtir ew e paqijiya desta. Dest şîştin bi avê û sabînê em bo xelkê xwe hemî ve dûber dubare dikeyne ve. Dest şîştin bi avê û sabînê piştî her serederiyekê gel tiştekî te guman tê de bît yan jî serederî tu an gel dest avê yan gel xarinekê pêş destê xwe bikeye xarinekê destê xwe baş bi avê û sabînê bişo piştî tu tiştekî paqij dikey yan karekî dikey destê xwe avê û sabînê baş bişo. Êkiş rêkên herên sereke ku xwe piwerisne ji vê nesaxiyê. Zor çana diktor. Em bijîn babet gelekî berfireh e bes birader serhênê ne heger em dê pitir behsê rêkên xwe parastinê jî kîn. Kak Murat êvar baş. Kak Murat kerem ke. Êvara we jî baş bî. Ser çavêd min kerem ke bira. Xebatna dixtorî. Zor zor spas. Fermo kak Murat. Baş e, para pitirê van nexweşiya bo çî li werzê payîzê dê diyar bin. Belê. Û pisyara din jî ev nexweşî kontrolkirin dê beşer yanî ji xwe zivrî keve yanî berî ku ev nexweşiya bê tu piştî hatiye dê îlac bo hebî careka dî yanî saxlem bîte ve ji vê nexweşiyê. Belê ku kesan pê rab bîte ve careka dî. Memnûnê te me. Bavê Argeşî êvar baş. Êvar baş kekê birber. Memnûnê te me ser serê. Destxweşiyê li bernamecê dikem û xêrandina doktorî dikem. Memnûnê te me bavê Argeşî kerem ke bira. Gelek spas. Doktorî amaje bi avê da kekê bilbil. Belê. Bawer bike nûke em dê behsê xwe keyn gundê Xas û Jûrî miqabil Şîlazê. Belê. Yanî bi rastî em hemî di berhevî miarizî evê êşehenê bîn. Boriya me xira bûy û ya peqî û ava me ya pîs ya tête gundî û eve çend cih em ê Mihawile dikeyn bêjine cihê berpirs jî nayên çêken. Yani ez bo vê bo avê dibêjim. Û pisyareka dî bo bo doktorî ka doktorî çi nesîhet û amojgarî bo qutabxane hene kekê bilbil. Bi rastî jî yani ez ew qutabxane ez tê de dewam dikim nûke îhtîmal ev e heft sal e heşt sal e tankê wê diqedîm in. Bo guman tê de jî ne îhtîmal ev tankê tenê tûşî pîsbûnê bibin, tûşî eygegê bakteriyekê wesa bibin ku ev yeke guman me li ser qutabî hebî. Yanî li peyvê şembiyê de bi rastî jî rêveberî gote gote qutabiyan gote eger hîn bişên hindî şiyanê tewe heda hebîtin li qutabxanê avê nevexwin. Ji ka mam doktorî çi amojgarî bo heye û ya duwê jî boçî ew fehs çine Bexda û heta zivirine ve erê mal herêmê ew li Hevlêrê, Silêmaniyê, Dihokê ew echîze nînin ku xizmeta xelkê Herêma Kurdistanê bikin bo evan fuhusatê tenê û ez destxweşiyê ji we dikim û li dem baş. Memnûnê te me babê Argeşî. Şevîn êvar baş. Şevîn kerem ke. Alo. Kerem ke şevî. Başî bira. Serçavên min zor zor supas. Dest xweşiye li bername hatiye. Zor zor supas bo te Şevîn xan. Kerem ke. Min min pirsiyareke Seydayê heye. Kerem ke serçavên min. Ev nexweşiya vegir ev nexweşiye divît ya vegir bîtin û bo zaroka yanî ji emrê çend saliyê dest pê diket. Yanî dirist e êde zaroka na êde zaroka û ev êşe êşeka vegir e. Belê. Memnûnê te me Şevîn xan. Spas memnûn. Zor zor supas bo te. Ma diktor em dê kak Ebdullah hêşta bersiva wî ya mayî behsê wê çendî diketin. Kontrolkirina vê em bêjîn nexweşiyê taybet li wa ciha ew cihên ku gelek kesa qest kiriye û hindek bajêrên dî yên Iraqê hatin yan hindek welatên dî hatin wek ku em bêjîn Sûriyê û heta Dîmayê. Em kurt û kirmanc yanî nav kempa de e di nava va kempa de ku wekî cenabê te behsê hejmareka zor a kempa kirî çi heye di nava va kempa de ku xelk bête parastin? Çimku belku kemp e wekî bajêrî taxekê bajêrî nebîtin yanî ava wî heta çawa çîtin yan em bêjîn hatin û çûna wî heta dîmayê. Hewe çi kiriye di nava va kempa de? Belê wek te got me pê cihên metirsîdarên herê mezin kemp in. Çimku yek jimareka zor a xelkê tê de û metirsiya wê tê de û renge xelkeke bêjin şiyanên wan jî û barê doxê wan yê mezin mehdûd bin. Êkî sê parêzgeha Duhokê em xweşhalî ve vê tiştî bêjin ev e nêzîkê pitir 20 sala bûyîne em ê cihên vehewandina xelkê. Ji hemî devera piştî çendîn sala em derbeder û aware bûyîn û ke hemdullah Em şoyne wî qerî ser xelkekî, xelkekî qesta me ketin. Ev e ezmûneka geleka baş û çêkîn ji layên peywendîdar ve. Êkî ji me wek em dezgehên saxlemiyê ku beşekîn ji wa wan dezgehên mîrî ku girêdayî rastexwe parêzgara parêzgeha Duhokê ve ne bû va kempa. Me par serborek bû renge ezmûneka geleka serkeftî bû. Ew 16 kempê hatîne çêkirin parêzgeha Duhokê di wextekê gelekê kurt de. Di şiyanê di gelekê di bertanga de û bi rêkûpêkiyeka geleka dirist. Ew cihên peywendîdar ku nûken bêjinê Borda Hevkariya Mirovayetî ye bi rasta xwe girêdayî bi cêgirê parêzgarê Duhokê ve ye. Êk tiştek tekez ser du tiştê serekî tête kirin. Av û avrêjê tu cihên dest ava û paqijiya kempa de. Serê re hindê ku ev kes ev nûke li Duhokê me 16 kempê tên. Gelek ji kemp şiwa ku em bêjinê kepir tu êk û du heke em bêjinê 28,000 mirov tê de. Me kempa Domîzo hey nêzîkî 45,000 mirov tê de. Ku wekî nîv bajêrokeke ne kempeke bajêreke mezin tê de. Eva kempa dîvçûneka rojt êk dabînkirina jêderê avê serekî. Piraniya va kampa girêdayîna yan proje avê Duhokê serekî ve yan jî bîrên taybet yê dihatîne helkinan û bîrê dihatine kirin xezanê mezinê ne dihatine nav kampa de. Ew rêja avê eva tête dabînkirin li va kampa de dî standardê cîhanî nîne ku yê tengaviya em bêjinê standardê sfîr yan standardê dî de çunku xelkê me me germeka ha zêde heye havînê de xelkê me avê jî gelek dimezexîtin. Vêca lewa rêja avê de Şilaya rêja avê ve ku aveka başî hatiye dabînkirin ya girêdayî bi avê ve jî rojane rojane serederî û dîvçûna jêderên avê diket. Ev ave ji bîrê, li xezanî heta digehîte xîvetê ya normalê de dîvçûna du tişta tem dikeyn. Tîmên me em beşekîn ji wa tîma de. Çunku tîmên hevpişk in, yê di jîngehê ne, yê di ava dewrûberan e. Her wisa ev rêkxirawa nîvdewletî jî ev ê xêrxwazên nav me de ku kar dikin gel we de ku êk rêja klorî di nav avê de baş bît. Klor êk ji rêkên herên serekî ne ku avê tavîl ketin. Êk ji êk ji hindê ye ku wekul klor nav avê de û êk ji wa mîkrobê kolera ye jî gelekî yê zeîf e biramber klorî de. Rêja klorî tê de vê avê de ya piştrast bîtin. Ya duyê jî wek biraderî Şêladizê gotî ku em dê dîv çûna hindê jî kin gel Rêveberiya Saxlamiya me li Amêdiyê û gel qeza Amêdiyê jî de Qaymeqamiya qeza Amêdiyê de ku aye ev boriyê digehin heta digehite xîvet yan heta digehevîte wî cihî çi şikandin tê de nînin. Çunku ev şikandine min cihê me tirsiyê ne. Eger hat û şikandineke di boriyê de wa hevîtin renge ava pîs di dewrûbera Wekî me gotî renge serederiyeke dirist an kesek bi pîsatiyê wî diristî neçite dest avê de, bîte cihê hindê ev boriya avê bête pîskirin û dîvçûna wê têde kirin. Heta nû em şên heta astekê gelekê baş, em şên piştrast în, em her çende renge metirsî li vêre vêre hebin bes em piştrast în ku ev ava tête dabînkirin bo va kampaya baş e. Rêja dest ava ne ne li astê pêtivî ne bes jimara bara pitir ji kempê me de du kemp tê nebin hemî xîveta dest avê xwe tê. Her xêzanekê dest ava xwe ya taybet heye. Ev ku rengel gelek kempa gelek ciha ev tiştekî ku bêjin yê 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 ber dest nebîtin. Mel du kempayê tên ku li şariya Bêrsivê êkê ku yê em bêjin yê giştî ne, destavên giştî ne. Her jimareka 20 xêzaneka jimareka destavaya heye. Metirsî bara pitir li wêrî nîne diktor yanî ku ev cihê destavayê giştî bîtin yanî ew wêrê metirsî pitir lê diketin çunku renge lê bes wêrê jî wêrê jî serederiyeka gelek baş tête kirin bo tête kirin. Lewra bêje li va kampa de êk wek Wek her taxekê diyê Dihukê. Me wek dezgeheke em bêjin em ji Rêveberiya Saxlemiyê wek layenek ji layenên peywendîdar ku bi xizmeta vê xelkê de me çi cêwazî neyê xisletê de navbeyna taxekê Dihukê yê Sêmêlê an yê Zoxko an yê Kempekê. Wek her her texeka dî jêderê avê paqij bîtin, av av rêjê twa û cihê dest pîsatiyê twa diristî sere derê gel bête kirin û paqijiya giştî nav kempa de. Zor can e. Diktor Kak Muradî behsê wê çendê kir, dibêjtin boçî li werzê payîzê bara bitir belav bes min vêtin ez pisyara wî ya duwê çinku me behsê wê çendê kir ka boçî li werzê payîzê yan em bêjîn vî wextî ber belav bîtin ewî behsê wê çendê kir ka îlac çareserî bo wî kesî heye yan ne ez lê bêjim ez cenabê te gotî çareserî heye. Madem me çareserî heye, hindek nexweşiyên heyî çareserî ne xelkek gelek jê tirsîn, em hemî jê tirsîn. Bes madem me çareseriya vê nexweşiyê heye, çawa kiriye ku wisa bîte metirsî li ser mirov yanî ev nexweşiya wekî gelek nexweşiyên dî lê bêtin? Metirsiya kolera ya tiştekî de. Êkî ji wan de zikçûneka geleka dijwar çêdiket gel di rabînê Kesana li xwe tirsît wî haletî? Ku ew dijwariya wê zikçûnê de renge du sê saeta de Ewî kesî yê kesekê serxwe bît, kesekê libîtin, bêxîtin û rengê rengê ji egerê hişbûnê bikujîtin. Metirsî lew em bêjin nesaxiyeke metirsîdar e çunku di wextekê kurt de sê çar saeteke de we sazikê wî çît eger eger kolera ku bêjin nîşanên wê yên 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 yan ya dirist bîtin em bêjin wekî ava birincî bin çît. Aveka spî wekî ava birincî yanî bara pitir ev cihên me li def me me jimara we nesaxa kêm e bes li cihê wekî Bangladişê we de textekî hey xasayê bo zikçûnê nesax nagehî biçite dest avê wesa av bin çî taştekî eyb nebî dan nebin textê kun e yê qeware kiriye û pîsatiya wî hema wekî avê ji bin çît. Îcar lewa metirsiya wê tê de di wextekê gelekê kêm de mirovekê saxlem, mirovekê serxwe dê êxîtin, ew jî ji egerê çê av û xwê leşî de namînin, hişk bîtin. Ev hişkatî endamên leşî yên dî wekî gulçîska ye, wekî mêşkî ye, wekî hemiyat rawestînin. Bîte ecizkiriyê, bîte tu demaxiş egerê hişkbûnê. Gelek xelkê me dev biçîk zane ku biçîk zikê wî gelek çît hişk bît, lawaz bît. Rengê wî bedil bît. Rengê wî bedil bît, lawaz bîtin, hişê hişê dixwe çîtin. Eve mirovekê mezin jî eynî tişt. Xîlalî du sê saeteka de hişê dixwe çît, ne hişk bîtin. Gulçîskê wî ew renge rawestin, bi egerê hişkbûnê bimirît. Lewra me tirsiya vê tê de em gelek jî tirsîn çunku Rêja mirinê eger çareserî zî de nehête kirin, çareseriyeka dirist nebît rêja mirinê ya bilind e. Metirsiya wê geleka tê de. Lê heman wext de nesaxiyeka geleka bi sinahiya çareseriya wê jî de. Eger te zî destnîşan kir, lewra nûke em wek dezgehên saxlemî em piştrastîn êk tişta me ev nesaxiya zî destnîşan kir. Em ê zî pê dikevîn. Em ê pê nesaxê destnîşan kin berî nesax lawaz bibî. Çareserî jî heye, em bêjin yanî tiştê ku çareserî bi wê te kirin, dermanek her tiştekê dî yanî ya berdest heye. Çareseriya wê gelek opsina heye û çareseriya wê berdest e. Çareseriya serekî ew e ku ew av û ew xêş leşî çûn bêhne tewîz kirin. Bora pitir çi pirêka devî bîtin, eger bişêtin devî yan jî pirêka muxeddî ku sêlana bîtin ku me nûkel hemî xestê dixwe yanî ev keriste rêjeka geleka berçav dabîn kirîne Ku çend jimarek hebîtin em şên serederiyê gel bikeyn ku pê piştrast keyn. Lewra em xelkê xwe êk piştrast keyn ku çareseriya vê nesaxiyê geleka sunah ye û ya li berdest e. Û ev xelke piştî ev kesê piştî çareseriya xwe werdigirît rojekê du roja dê çîte nav xelkê xwe de ya ku bêjin Yanî zivrî te ve dirist wekî kak Muradî gotî gotî dê careka dî sax bîte ve. Zivrî te ser xwe ve heşk û çin e. Yanî dî jî êkê ji raportajê televizyonê nebe êkê kesek hêle dî bigotî ez tûşî kule re bûm. Çi ew dî nîne ku ew ê tûşî kule re bît na rabîte ve. Ne. Dê rabîte ve rabîte ve wekî kesekê dirist bê hemî dike. Zor can. Em dê va peywendiyê wergirin Kak Nisrat êvar baş. Kak Nisrat kerem ke. Elo Kak Nisrat te hoş me heye? Elo. Elo Kak Nisrat kerem ke bira. Bira esna dev gelo eşe va baş bit. Serçavên min se serê min kerem ke. Kerem dar bî. Berêz evro ke biçîkê me çûbîne medresê li Misîrîkê. Belê. Me elmê wana gotibîne wana her tankeke avê du peyalê te fasê berdine nav ava xwe serbanî de. Du peyalê çi tiştî kak Nisre? Yê fasê min bi dest dijmin te ka çi dibêjit bo vî çendî? Belê. Belê memnûnê te me kak Nisret dê bersivê ser detin. Deyka şad şadî. Deyka şadî kerem ke. Elo êvar baş. Serçavê min dengê deyka şadî gelekî kêm e. Elo êvar baş. Kerem ke deyka şadî serçava. Elo deyka şadî kerem ke. Bes biram pisyarek e bo doxtorê. Serçavên piçek dengê xwe bilind ke eger eziyet nebît. Nika em mamostayê ne li qutabxana. Yanî serederiya me digel qutabiya. Yanî. Belê. Yanî qutabî yanî heta dersa pêncê dersê tî nîne û tî tişta dikirêtin û dixotin û qutabî gelek in yanî pûlê ve. Yanî meselen bêjin yekê dersê dixwe bi şû duwa sêwa çara yanî ko êdî çawa bît ev e yanî Belê. Serederî hawa weko mamoste enî. Belê. Belê. Memnûnê te me dayika şadî bimîne hêviya bersivê kak Serket êvar baş. Êvar baş bira. Serçavên min memnûnê te me. Kerem ke kak Serket. Bira me du pirsyar hebûn Seydayî. Serçavên min kerem ke. Baş e boçî evê hikûmeta me ev aloziya bo xelkî çêkirî xas Duhokê sebaret avê. Vê gavê li hindekê derketîn têne mala teberî dibêjin ev ava hikûmet bo we berdet ya pîs e. Ê madem ku av pîs e ku bo hikûmet berdetin û madem ya pîs e. Înan cihazekî diken ez gila soda şêlî diken û ya miqeter em dibêjin baba em ya miqeter vedixwin gotî ew jî ka pîs e bes ya me a dirist e. Ma divêtin hikûmet tiştekî ser vana biketin ya divê jî bo van wek med'ema van ew diya awarene xir ber med'ema firna 80 salê Duhokê xir awarene ber van ew diya. Kak Serket ew ê. Zabê wana boroktiriyê pîs e. Em hêvî dikin lijnek derkevî dest amila behkenê ka destgor destî hene yan ne. Zor baş. Memnûnê te me kak Serket. Dê kak Sertîpî wergîn dî muhek peywendî. Kak Sertîp êvar baş. Alo. Serçavên min. Êvaret baş, başî be kurban. Baştir se serê min bes piçek dengê biradera zêde ken hevalan. Me xêrhatinî doktor ekem, destxweşî lê ekem. Serçavên min kerem ke. دکتۆر هەموو ڕێنمایەکانی بە شێوەیەکی ڕێکوپێک باس کرد بۆ خۆپاراستن لە نەخۆشی کولێرە، دەستی خۆش بێ سوپاسی ئەکەم، ئەویش خزمەت بە گەلەکەی ئەکا بۆ خۆپاراستنی هەموومان بە گشتی لەو نەخۆشیە کوشندەیە، بەڵام من قوتابی مامۆستای بەڕێز و دکتۆری بەڕێزم لەو ئاستەیا نیم من بڵێم نەقدی لێ بگرم، بەڵام یەک شتێک هەیە زەرورە ئەمڕۆ هەر شارێ لە شارەکانی ئێراق کە بە شێوەیەکی عام ئەو پەتایەی تیا بڵاو بووەتەوە پێویستە ئەو خەڵکە لە ئێستادا نەیەن بۆ هەرێمی کوردستان چونکە ئەو ڤایرۆزە لە ڕێی هەوا و ئۆکسجینەوە بڵاوە ئەکا و نەخۆشیەکە تەشەنە ئەکا بەڕاستی ئەوە زۆر زەرورە خەڵکانی وەکو بەغا و شارەکانی تر دووبارە یەکەمەوە هەتا کۆتایی پێ دێ ئەو نەخۆشی و ئەو پەتایە نابێ سەردانی هەرێمی کوردستان بکەن لەبەر ئەوەی ترسناکە ئەو ڤایرۆزە لە ڕێی ئۆکسجین و هەواوە ئەگوێزرێتەوە بۆ کەسانی تر. دەست خۆشیتان لێکەم هەر بژین بۆ کورد و کوردستان من اجل مصلحە العامە والشعب والوطن سوپاستان ئەکەم هەر زۆر بژین. زۆر سپاس زۆر زۆر سپاس کاک سەرتیپ. مامۆستا بابێ ئارگەشی ئەم دێ ڤێ ڕاهین گهشتینە وی بەحسی وی چەندی دکەتن خواندنگەها زۆر بەیە بەلکو ئەم بژین برادەرین دژیانە سەرا خواندنگەها یعنی تانکێت کێمن تانکە یێت گەلەکێت کەڤنن یانی هندە بەلکو چەند ساڵە ئەڤ تانکەیە داناوی و کەسێ پاقژ نەکریە و دەنگوەکی وەسا ژی هەبوو کو هەر کەسەکێ چیتە خواندنگەێ هەر زارۆک یان بیژین خوێندکار بیت کاکی بیتن ڤێت بخۆ ئاڤێل ماڵ بین یانی هەر زارۆکەک هەر کەسەکێ چیتن ڤێت ئاڤێل ماڵ بیندن هە بوو ڤێ چەندی چ کریە دکتۆر ماموستا چاوە سەرە دەریێت گەل ڤی زارۆکی بکە تایبەت ئەڤێن پولێن ئێکێ و دوێ و حەتا ئەم بیژین شەشێ یانی ئەڤە تەخەکا گەلەک هەستیارە بەلکو زیتر نەخۆشی خۆلڤادە چنکو زاروکە تەمان دەمدا دایکا شادی ژی بەحسی وێژن گەت بیشتە باشە پا ئەم چ بکەین مادەم ئەمت ناوە ڤا کومێت هەم بیژین خەلکی داینە و مروڤا داینە. بەلێ سپاس ئێک دەست خوشیل تە کەم بەرنامەێ تە ڕێژەکە گەلەکە بینەرە تە هەی کو تێ ئەف پەیوەندی تێنە کرن و سپاسیا مامۆستایەت خود کەنی ڕاستی کو خەمخورن خەمخورن ئەکید دیارە. ئەڤە جهێ دڵخوشیا مەیە دە ئەم وەک مە گوتی ئەف لجنە باڵا هەی ئەڤە ڕێگرتنە کولێرە ڕێڤەبەریا پەروەردێ لایەنێکی سەرەکیە لگەل مە دا. ڕێڤەبەریا گشتیا پەروەردێ دا و هەمی کۆمبوونێت مە دا ئاگادار کرد. مە لە دەستپێکا وەرزێ خواندنێ ئەف ساڵە و دەست پێ کرد هەیڤانە مە لگەل ڕێڤەبەریا گشتیا پەروەردێ ئاموژگاری بۆ دانێ کو ڕەنگت هەر ساڵانە ئەم ڤۆی کاری دکەین. چونکە ئەم ئەم ساڵانە چاڤەڕێینە ئەف نەساخیە هەبیتن. زۆر جوانە. چونکو یە حازریە خۆ هەی. حازریە هەی. نەهات الحمدللە هات ژی ئەم ئامادەینە. ال دەستپێکا وەرزێنێ ڕێڤەبەریا گشتیا پەروەردێ ب سوپازی ڤە هەمی قوتابخانە هەمی ڕێڤەبەریان قوتابخانە ئاگەهدار کربوون کو تانکێن وە بارە پتر ئەم قوتابخانە ترسین دو تشتێن سەرەکی نە ئێک خڕڤە بوونەکە ژمارەکا زۆرە قوتابیانە یا یا بچیکێت مەنا کو یا دوێژی ئەڤە بچیکا ڕەنگە هێشتا یە قوناغێن یە گەشێ دا هزر سەر وێ نینە هزرت هندێ ڕەنگە ڕەوشەنبیریا هندێ وەرنەگرتیە کە بزانی چا خو پارێزی. ئەو پێزانینە درست یانژی سەرەدەریەکا درست ڕەنگە نازانم جا ئەڤ جهە گەلەک مەترسی دارن دەفمە ئەم هەر ساڵ گەلەک تایبەتمەندیەکا مە هەی قوتابخانە ساخلامیا قوتابخانە ڕۆلەکێ گەلەکێ کارات کەت ڤی ڕەنگی دا کو ئێک هشیاریا ماموستا دا مە ئاموژگاری بۆ هەمی قوتابخانە پرێکاڕێڤەبەریا پەروەردێ ڤە هاتنە بەڵاڤ کرن کو ئێک تانکێن ئاڤێ هەوێن پاقژکردنێ ل دەستپێکا هەیڤانە هەل هەمی قوتابخانە دا ئەمشین هاتنە کرن ڕەنگە ل گەلەک جهها دا سەر جهاتا دینا دا ڤە کو چاوا وەک وەک پشتگیری بوو پێشمەرگە مێ قەهرەمان کو ئەو ل بەرز کو بەرگریە ل هەبوونا مە دکەن ژی مامۆستایێت مە قوتابێت وێ ژی زاروکێت وێ فێر کەن. ئەکید. ئەف تشتە هاتە کرن پرێکەکێ یعنی بەرچاو بوو ل دەستپێکێ نە لگەل کو نەساخیا کولێرا هەر بەری وێ ژی دا کو تانکێ تانکێن ئاڤێ دەست ئاف مەترسیادی و هەرێ مەترسی دا دەست ئاڤە و ئاڤا ڤەخانە قوتابخانێ دا. ئب سپازی ڤە پارێزگاری دهوکێ گە ڕێڤەبەریە گشتیە پەروەردە دهوکێ ئەو ئتفاقا کری کو لە هەنێ پەیوەندیدار شارەوانی و دایرێن ئاڤێ هاتینە ڕاسپاردە کرن کو پشتەڤانیا پەروەردێ بکەن کو هەوێن پاقژکردنێ بەرفرەهتر لێ بێنە کرن. Çi pirêka çêkirina eger boriyeka şikestî bît, tangeke şikestî bît yan jî tankê di avê tankera ev dest avên yê xetimî ew bêhne paqijkirin. Ya duyê jî rêveberiya perwerdê ewa jî li destpêka werzê havînê heta metirsiya nexweşiya kulê re çîtin, agahdarî hemû qutabiya kiribû ku ege yê şiyan dabîtin, bitlekê avê gel xwe qutabî bînîtin ku da piştrast bît. Çunku tu neşê bêjî ya qutabî avê nevexwe. Wekî mamosteyekê gotî heta dersa pêncê ye, pênc saeta, çar saeta qutabî dê mînît biçîk e, dê tehnî bîtin. Hişta jî dinya germ e. Lewra em êk daxwazê dikin, yanî ji mamosteyê me ji deyk û baba jî da, eger şiyan dabîtin, bitlekê avê, çi eger yê kiryar bît, eger ne jî aveka paqij li mal da, denev biçîkî, heko demê biçîk çîte qutabxanê, da piştrast bîn ava wê te kirin. Ya dî ew e jî, qutabiyê xwe, Em vê axaftinê bêjine hemî mamostayê me û dayik û bavê me de. Eke biçîk qutabî fêr kin, eger çû dest avê, piştî dest avê destê xwe bi avê û sabînê bişûn. Renge dê bêjî mane av gelek cara av namîn te qutabxane, eve jî dibîte kêşeka serekî di hindê de de. Eve jî karê gelek tê tekin de ku bi rêja avê li qutabxana de hingî bişên zêde bikin. Rêveberiya avê jî hatiye rastxandin bo hindê de. Bes êk tişt ew e ku ev qutabiye destên xwe paqij bêrîn. Xalasî ew e ku serekî ku me serşûl kirî hanûtên medresan e. Ew jî cihê metirsiyê ne. Her çend e bûye cihê gazinda xidanên va hanûta me nûke lefe her çi xar neka ku bihête hazirkirin wêrê de ku cihê metirsiyê bît me yê qedexe kirîn heta em piştrast bîn ku ev nesaxiya bi başî hatiye kontrolkirin. Ev xar nêt girtî em bêjînê. Ya di qudîka de ya nixaftî an jî kayekeke tişteke ya girtiye biskîteke ku metirsiya hindê nîne eger êkî destê tû pîs bîtin ku wê nesaxê belav ketin. Bes em dubare du tişta tekezê dikin ser mamostayê me û tîmên me gel rêveberiyên perwerda serînser û seranserî parêzgehê di va xola bû mamosta jî vekin. Bes me yek tişt heye ku piştrast bin ava vedixwit qutabiyê paqij e û parastina paqijiya destên qutabiya êkcarî piştî dest avê. Zor çi. Doktor Şevînê behsê wê çendê kere bijî me behs jî kir. Yanî ev nexweşiya çi te hemî kesa yekê ji yê wî kêmtir bî zarokek bît yan yekê pîr û dan emir bîtin. Kurtî heker cenabê te bersivê ser. Belê. Êk tişt ev nesaxê hemî kesa digirît. Bes bora pitir ji mezina bes biçîka metirsiya wê gelek pitir e. Nesaxên zikçûnê bi şêwekê giştî zaroka pitir metirsiya we sere de ye. Em dubare em dayika we xwe agahdar dikeyn ev êkcayî dayika paqijiya eger dayika şîrder bîtin eger xwarina biçikî paqijiya desta eku xwarinê dete biçikî de bes û ya duwê jî zîtirîn wexta ku tûşê zikçûnê dibîtin bête tewîzkirin. Çi pirêka şîrî bîtin, şîrê dayikê baştirîn tişt e, şîrê dibîtin yan jî ava û mixedî, em bêjin ava mixedî baştirîn rêk e. Kak Nisrat behsê wê hindî diketin bêjtin zarok dema ev rû ke yan duhî kak hîç roj û bêjtin xwendegehê vegeriyan mamostayê wan a gotî nê herin du peyalên fasê bikene di nava tankên malê de bêjtin ev e baş e rêgirî ev e çend rast e yanî du peyalên fasê. Çunku dê tank xalî bît. Her gava xalî bû mirov du peyalê dî biketê. Em spasiya mamostayê xwe dikin. Renge hindek mamostayê me em şin amûjgariyê biçek eger bêjin pêngaveka zêdetir jî tavêjin. Keristê fas pêkhatiye ji kloreka murekkez. Çunku û metirsiya tê de klor geleka baş e. Bes her wextê de eger zêde bû jî hemî tiştê tên xirabî jî tê de. Fas bi xwe keristê klorê ye murekkez e. Lewra me hemî erdayê qutawa eger klor nebît bo teqîmê, fasê bikene dest ava yan jî bikene qestela yan jî bikene tuwalêta ku di hindê ku de wekî rêkeka teqîmê ye. Çawa klorê dikene nav avê de. Bes bo tankê di avê de bo ava mala de em vî tiştî dibînîn pêtivî pê nîne halê hazir. Çunku bi dîvçûneka geleka rij tête kirin ser Nizba klorîd avê de li jêderên serekî û nav mala de jî de. Em negihiştîne wê qonaxê ku bêjîne herêk klorî bikete nav ava xwe de. Ev e bareptir bo hindê ye. Ev e şên pêngaveka ya pêşkeftiye ya ya mamostayekê me. Em supasiya wî dikin bes pêtivî pindê naketin ku nav mala de. Çunku ava jêderê avê serekî yê Duhokê û yê dewrûberên Duhokê û yên qezat me jî de rêja klorî ev e pitir ji hefteyekê me ya dikiriye du qat. Rêjû ê ku nîv û me kiriye nêzîkî du nîvê de ku de piştrast bîn ji vê tiştî de. Doktor, Kak Serkev behsê wê çendî diket, heqet min jî divêt ez vî tiştî pitir ron kirine ku demê gelek kompanî hene evro ku em bêjîn bi navê paqijiya avê dihête nav mala te û reklameka geleka mezin dike di wel mirovî ket yanî mirov dibêjtin ev ava ez vedixwim bawer bike ecêb ez nemirî me. Tu dibêjî ku ew ave baştir e yanî em bi wî em bêjîn cîhazî avê vexwin yan jî destpêk ku dîmayeka av bête kelandin. Di nava malê de ka bo thelaceyek, ka bo her tiştekî diyê av bête kelandin, paşî bête tazandin, paşî em bijîn bête ewî dî kirin, paşî bîte tazandin nava thelacê de yan her cihekî dî, yan jî em xwe hêviya va kompanya ve pêlîn ewê têtin wî cîhazî dikeve di wê rehenê de û bo mirovî diyar dike ku heta vê gavê ecêb e tu nemirî. Ev tişte ev jê der ev amîrên avê ev e babetekê diyet wextî de ji me careke dî ji min defter ji me behsê kirî li bernamekê dî de salê çûy bû. Ev e her her kompanyekê mafê hey re propagandê bi xwe biketin û bi xwe dengê bîtin. Bes me ev e cihên peywendîdar jî agedar kirî çunku ew rêkê ew kar înan ya rastî ne rêkeka dirist e. Ew madê dikene tê de ekser rengê avê tête guherîn wesa nîne. Ava me Ava em vedixwîn, ev ava digehîte xelkê me. Ji derê wê sereke em bêjin bajêrê Duhokê ji projeyê sereke li Xirabdêmî. Zaxo projeyê serekê hey. Deverê Amêdî hêjta nekeftiye karî bes bîrê dixwê teyn cihê teyn av tête kirin, deverê Akrê heman şêwe. Ev cihete me cihetê teyn evê avê li cêderî de tête taqîkirin, eger bîr bît eke cêder bît klor ser tête kirin. Klor tête îzafe kirin û digehîte mala û dîvçûna tey. Me tîm li seranserî parêzgehê din. Eger hat û gumanit avê da bîtin. Li gundekî bîtin, yekî biraderê me li gundekî bavê rexê Şêladizê bû, behsê hindê kir ku ava me ew boriya peqî, belê, ev xwesta jorî, ev boriya avê peqî bîtin di vêre de eger guman tê da bîtin, çend rêkê serekiyên heye. Rêka şemiya bi sinahîtir wekî te gotî avê bi kelîne û sar ke paşî vexwe. Ew şemiya bi sinahîtir e. Rêkê diyên heyîn hebêt klorî mêtên em exle hemî dezgehê dixwên saxlemî jî dabeş dikeyn hebeka biçîk e bo 20 litrêt avê. Hebek bo 20 litrêt avê celîkanekê avê 20 litrî hebekê ke tê de nîv saetê heta saetekê dê xwe girî paşî dê wê avê vexwî. Eger çi nebîtin eger çi nebîtin avê daniye ber hetavê gelek erda avê daniye ber hetavê jî heta mawekê ku hetav baş lê didetin Têhna heta vê jî bîte nêzîkî mueqemî de eger çi nebîtin. Gelek rêkê teyn ev rêkê diben heger 40 ber dest nebîtin. Em wekî jî potekê kom bît wekî wekî muxilgeka ya teng bîtin. Safînkekî bi safînî di avê de jî eve jî ya hey. Bes ya şemiya baştir kelandin e. Eger guman tê de bît avê bi kelînît piştî sar bît vexwit. Zor can. Ew li hemiya baştir e. Yanî ev ecihîzên dî evên tên belê ev belku tiştekî hinde wekî cenabê te gotî reklamek bîtin. Kak Sertî behsê wê çendî diketin diktor. Bêjtin boçî em rêgê li wa nagirîn ew ê seredana me diket em bêjîn li her bajêrekê dî Iraqê Bexda bît Basra bîtin yan boçî em rêgê li va mirovan nagirîn madem ev nexweşî heye em dê vê gavê bo maweyekê katî em dê dergeha girîn bi hevkariya hewe yan me kes Bijîn hewe wekû rêveberî tîm li matara hebin yan zalgeha hebin dema têne nava bajêrê de ev kese bêhne pişkinîn kirin ku heve tûj bûye tûj nebûye belkû bête vêrî eve hindekê dijî em bijîn welê biketin ku tûj bîtê. Nûke êkin ji arîşên herê serekî seranserî cîhanê de me tiştekî hem bêjinê mîkrobî an egerê ne saxiyê ne nasname heye ne pasport heye ne sinûra dinyasî ne kesekî dinyasî. Ez spasiya hestê biraderê me dikim kak Sertîbî dikim bes mîkrobî nasname pê nîne yan jî pasaportek yan jî ku dibêjtin ez ê vî sinûrî derbas bûm yan ne. Yê azad e çunku êkî ji mexlûqat e bêjin yê azad e her çi delîvekê bînit û çi cihê delîve xwe bînîtin. Lewra êkî ji nûkeş kêşên herê serekî seranserê cîhanê ev e. Wek dîvzanistên nûjdarî diyar bû rêgirtin Li hatin û çûnê yan rê girtin li hatin û çûna kerista nabîte egerê hindê ku tûj bît. Çunku reng e êkekê kesekê gelekê dirist baş e berî wext berî çunku me fetra hedanayê heye em bêjînê fetra helgirtina nesaxiyê heta mîkrob diyar bît. Yanî ez ê mîkrobî neke rengek ev aveya tûj bîtin ez tûşî mîkrobî bûm fetreka heye îhtîmal e ji 24 saeta de heta 36 saeta de heta 5 roja de Nesaxî li def min nederkevît, piştî hingî derkevîtin. Ev fetra helgirtinê, ev demê helgirtinê de rengê toyê de min sefer kirivîtin. Bêje ev e. Û lewra jî rêka hatin û çîne. Ya duyê jî ne bes ew têne def me. Em jî çîne wêrê. Yani ew me du kesê têne vêd ewilî ku tûj bûyîn, karî çûbûyî. Ya duyê jî tu neşê rêka karî we bigirî. Her wesa keriste jî. Yani gelek dî hîç bernamekê dî bû, qenateke dî bû behsê hindê kir, baş ev keriste gelekê ji hebilêrê têt û xwarê têtin û Ew jî eynî heman tişt e. Bes em dê zivrî neve, em dê çawa şên xwe parêzîn, em dê çawa şên rêkê lê girîn ya duyê jî zîtirîn wext destnîşan keyn. Em nesaxiyê hemî nesaxiyê teyn. Madem nesaxiya hey, em ji nesaxiyê xwe nadeyne paş, ne nesaxiyê ji we tirsîn. Çunku êkcarî kolera nesaxiyeke çareseriya bo hey. Bes destnîşankirina pêşwext baştirîn çareseriye ya diyo jî destnîşankirina egerê wê ku boçî boçî ev nesaxî hat. Nuka jî em berdewamê dîvçûna em her kesekê dîvçûneke ka bizanîn ka jêderê nesaxî ka çawa tê kirin. Doktor dême berev dîmayekî veşî lêm vê tesvê pisyarê bi cenabê te bikim heke bi şêy kurtî. Bo xwaringeha bêjîn çayxana yan eva cihên hostayên giştî hewe çi kiriye doktor? Belê kak Serker jî behsê hindê kir. Me du cihên metirsiyên heyîn. Sê ne cihek em şên bêjin wisa. Yekî ji wan qutabxane gelek cihê metirsiyê ne. Ya duyên cihên giştî xirvebûnê jî me behsê rolê mamosteyên ayînî jî nekir em negihiştîn. Mizgefta ku yek cihê nivêjê ye û cihê ku tarxîndinê jî ku û cihê amojgariyê ye. Em spasiya ragihandinê jî û ragihandinê jî de em spasiya mamosteyên xwe yên ayînî dikin. Ya rastî ku roleke ser ev rolê serhemiya de ew jî êk beşek in ji vê komalgehê ku êk paqijiya nav mizgeftê de ya duyê jî xelkekê hişyar kin ser rêkên serekî çunku ev nesaxiya bara pitir girêdaya paqijiya kesayetiyê ve. Cihê diyê metirsîdar ku xwaringeh in yan jî ciheke ku xelkek gelek bihêtê zadî bixwe tu di wextekî de yê bi lez bihête kirin. Bo va xwaringeha me rêşîn gelekê tund li destpêka havînê em dikeyn û yê dî jî şerbet û tiştê bi destî têne kirin. Çunku me gotî ev ne ev mîkrob e bi rêka avê, bi rêka xwarinê, bi rêka destên pîs. Da piştrast bîn ji avê em ji derê avê dîvçûnê dikeyn. Xwarinê jî li xwaringeha nûka rojane em şên bêjîn tîmên me me ez tîmên xwe yê çir kirîn rû sê dema kar dikin. Rojane seredana hez bêjin hemî hemî xwaringehên Duhokê dikeyn ku piştrast bîn ev keristê têne bikarînan. Rêka paqijkirina va kerista, rêka lênanê, rêka pêşkêşkirinê û rêka û paqijiya xwaringehê û ew karmendê li wê rê dike. Yanî biraderekê din jî behsên dike ka serketî. Ev karmendê xwarinê çêdiket û xwarinê pêşkêş diket yê saxlema an ne. Çunku renge ewî helgirê nesaxiyê bîtin û dev nîşan dev diyar nebît nesaxiyê belav ketin. Lewra dîvçûna va hemî layena tête kirin û me heta nûke gelek cih cihê daxê ye bes me pitir 41 ciha me yê si da dayîn û me sih cih jî me yê daxistîn. Dîvçûna va hemî xala tête kirin. Me xelkê xwe yê berteng kirî me holên şehyana jî me zad jê qedexe kirî bes em ya rastî bo hindê ku bişên tu saxlem kir. Em êk tiştî dibêjine xelkê xwe da ev nesaxiye ya hebûye ya xwe cih e bes ya desteserkiriye nûke em ê şayên hel negihiştiye wê radê ku bêjin ya geleka barbelav bû ya desteserkirî de em ê beref hindê ku em nabêjin çunku nesaxî de her mînî. Mîkrobê kolera yê xwe cih e dê her hebî. Çi wextê delîva xwe dît dê ser helde te. Zor can. Doktor Bextiyar zor zor spas bi cenabê te ku te ev rû kemê van bû gel me rûniştin gel te cihê serferaziye. Bijî spas Zor baha jî. spas. Belê bînerên hêja û xweştewî vê çendê em gehîştine xe dîmayîka xeleka ev rûkeya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiya biçek xizmeta hewayên berêz bikîn. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da min bi xatira we.